Ev dem û hemû demê we xweş be bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Xeleka me yî vê hefteyê jî li gundê Herşawî ye. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin, bi me re bin ta wî jî nas bikin. Bînerê me ji xwe niha jî em rûniştinekê rûniştine ne hewce em ji wir qal bikin rûniştina me gelekî xweş e jî ji xwe dayik û bavê me jî vê denka ma bi hev dor nas bikin merheba ya goştin. Wey ser çavê me hûn bi xêr hatine ser çava. Xêra Xwedê li te be gelekî spas. Ya dê merheba ji te re. Ahlen û sahlen ser çava ya bo. Em dikarin navê te nas bikin? Hecî Rehîm e. Ser çavê min ya dê. Sax be Rebî Xwedê we bisitirîne. Sax be Rebî. Û tu ya bo navê te Hec Salih. Hec Salih. Elhamdulillah em giş her du hecî ne. Her du hecî ne. Elhamdulillah. Ez jî dorta we dirûniştim berketa we bigihim. İnşallah, inşallah birazê, inşallah. Ya bo min dixwest ku ez vê pirsê bikim, tu bi xwe li vî gundî çêbûyê, kî hat vî gundî destpêkê, bavê te bû, kalkê te bû, kî bû? Na bavê min bû. Bavê min bû. Di 50, di 51 de hat vî gundî. 51 de. 51 de. Belê. Hat vir, kes tune bû li vir. Ew ji xwe re hat vir û cotê wî hebû, ji xwe re erd merd girtibû, riba gund girtibû, kirîbû û ji xwe re cot dikirin. Cotkarî jî xalê min li cem wî bû. Xalê min li cem wî bû cot dikir. Ê bi xwedê cotê xwe kirin û heya îca zeman qilibî û îca bû gund û di sê maliyê de hatin û bû gund. Erê wele yabo bû gund. Yabo ev gund kê ava kir, pêşiya ji te re qal nekir, bavê te ji te re qal nekir, kê ev gund ava kir? Baba êg ava kir ewiliya wê bavê min hat. Ebed hîn beyar bû, erdê ereba bû. Erdê a bor bû, erdê bû Hemdana bû. Wexta şerê me û kîkan kîkan û begara çêbû ewana reviyan çûn, şikestin çûn. Kî hat? Bavê min ewel wahid hat gund. Bavê min hat gund, apê min Heşêx Mûs, ew jî muxtarê min Şêrfî. Ew apê me yî. Ewî û bavê min erd kirîn. Ê me ribek bû, ê wî du rib û nîv bû. Taliyê mervekî xwe jî anî û sê Seîd bû. Ew jî anî vir, ew jî 300 dolmî wî vir çêbû. Û cîranekî me dî Yusufê Dawê bû, ew birê xwe bûn, ewan cîran bûn, erdê apê me Heşêx Mûs destê wan de bû. Dabû wan erd dabû wan, felahtî dabû wan, heya întîfa çêbû. Întîfa çêbû ewana bûn muntefi. Û ê me melak bûn, tu erd neda li me, melakey me dima destê me de, erdê me dima. Hûn ji Mişêrfê hatin? Em ji Mişêrfê hatin. Û hatin bi xwe? Erê hebû. Ana erdê û te behsa erd kir. Erd di destê we de heye we îsal kiriye çi zehmetiyên we dikişîne? Bi Xwedê ke ku zehmetî heye. Ewelan avî erdê me avî. Bi Xwedê hesê nameşî tim xerabe yî. Mazot meza mazot de kerrafî din me bi Xwedê hesnê me giş xerabe yî. Û mazot jî bi tenqîtê din me. Yanî em ana anha vazê ji zarokan re bêjim wê herin ji me re tonekê bînin tona wê milyon û 200 hezarî. Hur. Têra me nake. Ê ka ma mîratê wê çi ji me re cê bê? We kirî çi ye îsal? Genimê. Genim. E. Tu mûsim çawa dibînin baş e? Welleh mûsim ê şûv bê mimtaz e. Ê şûv bê. Û a pirêze bi welleh ne baş e birazê. Na ne baş e. Sima cê teban buhayî em ê hinkî wa bidêne weke em henekê xwe pê dikin ê çê nabe mîratê. Çê nabe. Welleh çê nabe. Welleh şûv baş e. Û em jî bi Xwedê em bi ber xwe didin. Nexweşiyê zad îsal tune bû. Hebû ya bû nexweşî di fetrakê de kêzikek hat nêviyê simbilê zuha dikir eş dikir. Ana ez vê belkî jê derketiyî Mehmûd. Eh jê derketiyî. Mûsim we cihî xweş e. Ew Xwedê bistirîne we cihî xweş e. Yanî cihê şûva. Ev baranê vê taliyê hatin belkî hinkî. Nif'il me kir mana ew va çê nedibû. Welleh çê nedibû birazî. Na na ev baran hat elhamdulillah zat şuxulî. Berî demekê zîpik hat. Zîpik zîpik li cem me nehatiya bû welleh na elhamdulillah. Li mintîqa Aliyê ji qewla te bû zirganê wan xist welleh te'de li wan kir. Te'dak te'de li wan kir. Û Xwedê me re bisirîn ji belawa te. Xwedê bisirîn. Erê welleh Xwedê me re bisirîn. Belê ya dê ji xwe me werin cem te jî. Biborîn belkî me hinkî heqê te xwar. Sax Çawa yî? Baş elhamdulillah. Ez dixîlê vî wecihê be şûşî. Sax be Xwedê. Xwedê Ya dê. Kêfa te tê ne? Ji xwe ma hevjîna te jî Êrê wî. Ev ya delîlê çi ye? Îxtiyara te gelekî baş bû. Hilbijartina te. Elhamdulillah birazî elhamdulillah. Ya dê em dixwazin nas bikin tu bi xwe ji vî gundî yê zilamê te tişkî te dihat tişkî te Na wele bana zilamê min xerîb bû. Tişkî kîjan gundî ye? Ez ji Sorsorkê min ji Mala Meîş. Mala Meîş. Belê. Xalanê min giş. Rast e. Ev çend salê te tu li vî gundî ye? Wele zû de ez li vir im. Ez cerga ke zewicim ez li vir im. Emrek e. Emrek. 69. 69 dê. Belê. Û em li vir in. Û emrekî dirêj bi xweşî bi hevdor Sax bi Rebbê Xwedê Teala te bisitirîne. Dixwazin qal bikin jî yanî di vî emrê we derbas kir bi taybet te bilexes te yanî te çi kar dikir di hundirê gundê? Karê gunda we karê gunda û pez bû berrî bû buhar bû em diçûn çolê berriyê ê havînê em dihatin malê pûş û kişandin û kab û gêre û zeman bû. Xweş bû. Xweş bû wele ji niha xweştir bû. Ne. Welleh vê nesaxiya me û vê sukeriya me çêtir bû ji niha. Xwedê te şifa bike. Xwedê Teala we Wekî din jî em dixwazin tu ji me re qal bikî rojê te bi ya bor qedan çawa bûn rojê te? We çilo hevdû dît yanî? Mervekî wî tat bû li li Şêfrê bû. Di ber Dirbêsiyê re diçû Dirbêsiyê di ber gundê me re derbas dibû. Ê em keçik bûn li ser bîrê bû me av dikişand me pez av dida. Ê ez dîtim îca ha ji mervê xwe re got qey Xwedê kiribû. Ev çi merivekî baş ya qey merivekî mûre Erê erê ekîd bû. Te wî xelat Ê wî bertîl jî kir. Ê wî bertîl. Yani tişkî belaş nekir. Erê na na na. Wekî qenciyek bi Na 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 talî wî bertîl jî kir. Xwedê we bisitirîn înşellah. Wallah ev mervî wî gerek her cara were cem te tu nanî wî Çû rehmetê Çû rehmetê. Erê wallah rehma Xwedê lê. Xwedê cî bi cinet ke. Wekî din ya dê gundê te çawa bû ev gund çawa bû? Wala baş bû. Ta her du gundan heye yanî. Tiştek Ewliya te hat tu ne dihisiyan û tu lo xerîb bi bi mano. Çawa mere xerîb ma berê sê mal bûn. Mala Ûsê bû, mala Sêdawê bû û em bû. Û ja ê me em jî bûn pê şeş heft mal ana. Milayê me veqetiyan û tiyê me veqetiyan û ji hev veqetiyan pir bûn. Bû gundek. Niha ez dibînim gund mezin bûye ji xwe. Sê mal bû. Sê mal tenê. Sê mal tenê bû. Belê. Wekî din yanî dan û stendina we di gund de çûn û hatina we li ser hevdû di çawayê di hundirê Çawa xweş bû welo. Mano ne ew qasî xerîb in jî tev di du mal in. Na na nêviyên wan giş halê hecîn in. Rast e. Giş halê hecîn tatin giş. Rast e. Saeta we xweş be. Ez kêfxweş bûm bi naskirina we. Sax be Xwedê Teala. Saeta te jî xweş be. Û em ziyareta we qebûl dikin û Xwedê we bihêlê, Xwedê we bistirîne. Ser çavê min. Ji xwe ne hewce em bêjin jî berê û navdar im mêvanperweriya xwe. Elhamdulillah. Gelekî spas ji bo te birazî elhamdulillah elhamdulillah. Merhaba ji te re. Serçava ale sele. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Navê min Amir Seîd ji Herşawî. Serçavê min. Sax be. Birayê Amir ji xwe em dibînin ku hûn kar û xebatê xwe dikin. Bêguman jî hûn muzari'in. Erdê we heye tune ye. Em dixwazin hûn hinkî ji me re qala zîraetê bikin îsal bi şekil xas. Îsal. Xwedê erdê me tune in. Em bîra îcar dikin û wed'ê me ji alî îcarê û ji alî ziraetê gelkî seyî ye. Belê. Seyî heyat bixwaz. Mazot tune ye. Me tişt giş ser me mikulf giş bi dolarê û dolar rabûyî û wed'a gelkî nexweş e. Ev erdê we îcar kirî we bîr danî ser ya berê bîr tê de bû we îcar Berê bîr tê erdê alemê ye. Erdê alemê em bi nisbetê îcar dikin. Bi nisbetê dinan û de em istismar dikin ji xwe re bes wed'a seyî ye îsal. Îsal ew barana îsal hat musaede wer nekir hinkî? Teb'a musaede çawa musaedayê gelkî hebû. We kirî çi ev erdê we îcar kir? Xwedê me kirî genimê cehê, pemboyê, nîskê, şitû û seyfî pemboyê û cebeşên. Hûn seyfî digirin, hûn îcar dikin seyfî ya hûn. Nefsa bîrê em seyfî jî çêdikin. Belê. Hûn bexçe çêdikin seyfî? Em bexçe jî çêdikin. Bexçe hinek hin ê şolê firotinê çêdikin û hinek hin şolê ê bes ji bo malê tenê çêdikin. Rast e. Erê. Wekî din min dixwest ku ez vê pirseyê jî bikim. Yanî te behsa bîrê îcar kir jî. Em dizanin di her du salê derbasbûyî de jî ewqasî zehmetî derbas bû. We di salê derbasbûyî de bîr îcar kiribûn ya na? Min bîr îcar kiribûn e. Yanî nebû xisar ji te re ew baranê nehatin, ew Xwedê çawa teklifayê pişkî hebû bes teb'a musaade jî hebû mazot ji werê bêtir didan me. Belê. Salê çûn û yên berî. Salê çûn a sala berê ji salê çûn çêtir didan. Salê çûn ji îsal çêtir didan. Îsal gelkî kêmaniyê mazotê hebû. Rast e. Û mazotak ji me re hat êk te'del muzare'a kir mazotak ji me re hat fiyûla safî bû. Yanî ez yek jê min mazot çawa min berra sehrî cê da a di neriyê min çû teqrîba 200 250 dolar min li trompê danî. Mazota med'ûm ji wer dihat ya we hur dikirin? Na a med'ûm tê a med'ûm têra tişkî nake em hur dikirin. Her çend heyva tê çend roja em a hur a a med'ûm tê? Xwedê a med'ûm ev def'a çara ji mer tê. Nêviyê def'a çara dan me. Sê def'a dan me, def'a ewil 30 dan me, dor di def'ê 25 dan me. Anha ev def'a hanê 12 12 û nîv dan me. 12 tu bihesibîn dên têra tişkî nake. Yanî dolim dor teqrîba 120 130 litrî dixwe. Gişî ê giha hiştî me teqrîba dor 70 80 litre nek haştî me. Ê di giş em bi ab wiha av didin. Min dixwest ku ez pirs bikim yanî tu zane zad bi şîkayî bi nexweşiyê wê jî heye. Nexweşî îsal hebû tune bû yan? Bi Xwedê nexweşî ana ev fetriya ev fetra han fitriyat hene. Fitriyat ana hene wekayê ne zengê bis fitriyat ew jî nexweşiyek li zada dixe. Îlaca wê çi ye? Hûn çi dermanî lê dikin? Bi Xwedê ana îro ro îlaca wê me Muklif û zad dirêj bûne nema karin nav ne derman bikin ne karin nav bimeşin yanî zehmet e. Yanî mukafeha wê zehmet e îro ro. Erê. Quwet bi ji ber. Saeta we xweş be. Saeta te xweş be. Hêvîn we bi xêr û silamet jî rajin. Sax be Rebbê Xwedê manê bi te de xweş te razî be ser sax. Merheba apo. Ser çavê me here û Dikar navê te bi xêr nas bikin? Navê me Ebdilezîz Yûsif. Ser çavê min. Apê Ebdilezîz em dibînin tu îro li gundê Herçawiyê tu li vî gundî çêbûyî ya na emrê te çend sal e? Emrê min bû 73 sal. Emr giş be. Apo di van 73 salê te derbas kir di vî gundî di rojê te çawa bûn te çi kar dikir di hundirê vî gundî? Berê em xwedî pez bûn. Pez bû û erd jî giş Traktor dihatin dajotin û derasa dihat diçûnî. Hema wilo edî bû. Ew giş edî bû. Belê. Seqî tune bû û em xwedî pez bûn, em buharî wek anha em li beriyê bûn. Beriya çeyê Kezwana li ku de? La çeyê Qizwana, ji çeyê Qizwana wê de em diçûn Xerbega, ma Xerbega çeyê Qizwana wê de yî. Belê. Piştî gîca derasa dihatin. Hûn çend meha li wê de diman wextê hûn çûn berê? Em sê meha li wir diman. Sê meha. Kîjan mehê derdiketin hûn kîjan mehê Em di hema serê seba em sebat me bi nêvî dikir. Jêr heyê mîqatek heyî di orta sebatê û adarê de. Jêr dibên pîrê. Hema pîrê xelas dibû em dimeşiyan. Lê pîrê serma tê. Em berê di kona de bûn em ne ne xanî bûn. Em çûn kona rûdiniştin. Ê hema serma xelas bû me pez dibir û em diçûn. Em sê meha li wir diman. Heya îca ji wê de ilm ji ber dişandin wê çaxê seyare meyare kêm bûn. Piskilêt bû. Ez ji çayê Qizwana dihatim heya vir bi piskilêt. Axeyo. Û heywanê xwe bi çi ditanî bi kemyona? Heywan peyatî. Em pêr dimeşiyan du riya sê riya. Heta em bigihîn. Şev û roj heya ku digihan cihê xwe û ca me konê xwe li wir vedigirt û em me buhara xwe dikir. We konê xwe bi xwe re dibir? E kon bi xwe re me. Hesp bi we re bûn, dewar bûn? Na na na, erbane hebûn, erbanê çar dûlab. Erê. Konê xwe dixist erbanê û me malê xwe dixist êrê û em diçûn. Îca vê taliyê kemyon çêbûn, seyare çêbûn, em pê diçûn beriyê. Berê wextê behsa pesindayînê konê xwe dan digo konê me niza çend stûnî wî heye. Konê we çend stûn bû? Ê me sê stûnî bû. Sê bû. Û hinek hebû du stûnî. Hinek hebû yek stûn. Stûnek serê di ortê de. Mana sê stûnî çi ye? Sê amûd. Sê amûd di ortê de ne. Ev hena navê wê sê stûnî ye. Du stûn di du tê de ne ev jê navê wê du stûnî. Û ê yek stûnek tê de be ew Ereb jê dibên getba. Getba yanî biçûk e. Apo min dixwest ku ez vê pirsê bikim, di hundirê vî gundî dijî hûn çend malbat hene, hûn çend eşîr di hundirê vî gundî Em du malbat in. Du malbat in. Malbata kê û kê, ji kîjan eşîrê? Evana mala Ûsê. Belê. Berê li Tirkiyê bûn. Belê. Em giş li Tirkiyê bûn. Belê. Li Bakurê Kurdistanê Serxetê. Serxetê. Em ji wir reviyan bavê me û wê çaxê em tune bûn. Reviyan ji ber eskeriya a Osmanliyê bêçiyê. Erê a Osmaniyê. Seferberiyê. Seferberlikê bêçiyê reviyan hatin vir. Hatin û li vir man û ya gund ji xwe re kirîn û û li vir man. Û mala we kîjan mal e? Mala me ev ya mala birê min e. Ev ya mala me ya esasî ye. Belê. Na na û ji kîjan malbatê ne? Ji kîjan eşîrê? Malbatê em eşîra me jêr dibê Sarxan e. Belê. Sarxanî. Li vir pir nana. Çend malbat di vî hundirê vî gundî de hene? Çend mal di hundirê vî gundî de hene? Halê hazir. Halê hazir teqrîben 32 mal in, 33 mal in. Tişkî wilo ye. Teqrîben yanî. Apo min dixwest ku ez coxrafiya gund nas bikim. Çend donim erd di hundirê vî gundî de heye? Donim erd? Teqrîben yanî. Teqrîben 1500 û li vir jî hezar 2500 dolim. Teqrîben 2500 dolim. Ana 2500 dolim mezbût. Belê ev 2500 dolim erd avîne yan edîne çawa ye yan her nav hev de ne? Na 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 herkê erdê wî li alîkî ye. Ez nas dikim piraniya erd avî yan edî ye? Avî ye giş avî ye. Belê. Ama ême tenê ame bîra me hebû vay ana li berê wexta tu dihat tu di ber hat. Belê. Sala berê xera bû û em nema qeweta me tune gelkî dikelife. Belê. Îsal we kirî çi? He? Îsal we kirî çi? Ana me kirî edî. Edî. Edî ana bigir nema wayî. Tu mûsimê îsal çawa dibînî? Ev barana vê taliyê hat heyî kir heyî nekir? A vê taliyê a berî şeş heft riya bihataya wê genim baş bibaya. Belê. Ê berî şeş heft riya baran nehat ana qismek li cem me heyî wa ê li wê de xirbeyî. Belê. Ê şewitî şitîne. Belê. Yani baran dereng hat şewitî yan nexweşî lê ket? Na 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 wala baran dereng hat. Û xirbeyî erdê xirbe timî avê dixwaze. Rast e. Ji ber ku nerm ax. Axa reş e avê dixwaze. Na ne wek erdê sor. Ana li zor dirbêsiyê ma dirbêsiyê erdê wê sor e. Belê. Ê me vê de giş axa wê reş e avê dixwaze. Belê. Min ê behsa vê yekê kir ba te qala avê kir. Ava vê de şor e, tê vexwarin, nayê vexwarin û avê ji ku de tînin? Kebrîtî ye. Erê. Ava vê de a gund tu em bîrekê bikolin em avê bidin mirîşka ve naxwin. Şor e. Tu birra ser gihê didî gihê çewitînî. Belê. Îca ji me re xetek anî ji xeta ferfera xetek hatî. Rok av heye û 15 ro av tune. Belê. Ê hûn ava xwe ji ku de tînin? Bi xwedê ava ava xwarinê hûn ji ku de tînin? Ava vexwarinê em ji gunda seyaran tê. Em her stêrek bi heft deh heft hezaran tije dikin. Dikirin? Erê wê em dikirin wê. Em ke ku bî. We dawet nekir, we hûn girêdayî kîjan meclisê in? Hûn girêdayî meclisa Sêgir in? A Sêgir. We daw nekir ku av ji wer bê, bi seherî ca ji wer bişîn herî kêm. Ke seherî ca ji me re her wer bisecilînin za çi bike û seherî bi ro pê ditijen û digerin û bi xwedê ji me re da nakin. Rast. Apo, gundê mesela ji aliyê qubile kîjan gund dikeve, ji aliyê rojhilat, rojava, em dixwazin tu hinkî ji me re bêjî gundê derdora we kîjan Dora me, qubileyê me Telxezal. Belê. Rojhilatî me Sûr e. û Mişêfrêyî û Mişragê û çiyayî me Ferferayî û li viyanî me xerbî me Xiribtilîd e. Evana sînordaşê me ne. Hûn çend kîlometra dûrî Dirbêsiyê ne? Mesafet. Xwedî ez bîm belkî 45 kîlometr tune. 45 kîlometr. 45 kîlometr. Û Hesekê 51 kîlometr. Saeta te xweş be. Siheteke baş ji bo te. Em kêfxweş bûn bi naskirina. Ehla û sehla. Serçavê. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê rûniştîn ka em bi hev rû wê nas bikin. Merheba Yadê. Ehla sehla. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Razdiya. Serçavê me. Yadê bi xwe tu ji gundê Hirşawî yî yan tu bûka gund ev çend salê tu tu li gund em dixwazin nas bikin yek. Xwedê ez bûka gund im. 24 salê 23 salê min hatî vî gundî. Mala bavê min li Tal'an e. Ez sarxwanî me û zilamê min jî sarxwanî. Yên pismamê te yî ne apê te yî? Na wele em mervê hev in. Bes yanî orta me wan çend bav hey. Ne pismamê min bes em ê hev in. Ji eynî eşîrê yî? Ez ji nefsa eşîrê yî bes yanî orta em wan ey me ez ji mala Sîno me ew ji mala Dawê ne Dawê jî berê ji Tirkî daketî ew jî Sarxwanî. Em ê. Cadê min dixwest ku ez vê pirsê bikim. Te behs kir te got 23 salê min teqrîben ez ê vî gundî. 23 sal emrek e. 23 sal, 24 sal teqrîben bûyî. Te çilo derbas kir li vî gundî? Rojê te çawa bû? Xwedê ewliya em hatin, kar hebû, pir bû, ceng hebû, em dişixulîn, me kar dikir, me bîr çêdikir, me pembo çêdikir, me gelekî te'b dî. Naqisiya vî gundî jî av hebû, av ba nebû, ava te'l û kebrît bû û heta ana jî ew av hîn bi mer dikişîne. Û em dawa avê jî ji xwe re dikin bi Xwedê kesekî ti carî pîbarî me re nabe. Ava fer ferarokê ji mer tê dehriya nayê. Em gelkî miriyê avê ne. Heta ku ez û zarokê xwe îsal em dibê me ji gund herin jî ji giş nêviyê pir ji ber vê avê. We dawe rakir, hûn hûn çûn sêgir, we doza avê kir. A wele me gelek cara doza avê kir, bi xwedê kesekî digot îro sib werin ji xwe re girî bikin, em diçûn giriyê me fêde nedikir. Giriyê me fêde nedikir. Me digot mê her şer jî zilama digot nabe şer çi ye. Ava ferfera şêrîn e te Ava behsa ferfera her îş pê dibe bes nabe çayê. Kar pê dibe. Meselen te dît dibi ku xwarin dibi şiştinê ri baş wextê ji mer mitwefir ba gelekî baş bû. Ê bes yanî rokê tînin dibê îro dora wey deh riya ja çavê me li riya avê av nayê. Ferfera ne ew qasî dûrî jî jî Na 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 gelek ana em bakin dengê me dariwan. Çi manayê kişandin ev yek bi xwe? Yanî kes werê me ihmal dikin. Wê rokê ji Xerftel'î dibişîne deh riya ji me re ahwerê kezebreşî yê. Riya tê jî em û cîran bi hev dikevin ji bo vê avê eletûl. Yanî timî çîka me hey. Wê cîranê me bê hûn dînamo vê dixin ew ê têkevin qirka hev yanî meşeklê pir pir in. Îja êk bi seyara jî tînik ez e seyarê xwe ji hev xistin diherin ser riya bi seyara rê nexweş e. Erê wela kezebreşî êk seyarayî tune bi ew ya ji xwe ew ew kezebreşî dibe. Û çîka me dawa me jî gelekî av e. Gelekî tadel dayika tê ji ber vê avê av ji hem şî. Erê ji me re wela. Min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim meselen win di hundirê vî gundî di meîşeta we li ser çî xwedîkirina pezê win zîraetê dikin çandinî ye çi ye? Tamam. Bi Xwedê ewilî me gelekî me ji pez hez kir me pez xwedî dikir. Îsal pez ji ber êm me terikan te dî. Hema teqrîben maliyê me giş xwedî pez bûn. Me pez ji ber êm erdê me bîr xera bû bû idî. Yanî çî meşakilê pez çêbû me gişa pez qeli'a. Ji ber tedî ki bîra me xera bû. Li vê dera her kê tedî erdê wan êm buha bû me kulekê xwe firotin xwedê anha min qatix mastê xwe û penîrê xwe tev dî dikirin û berê jî tedî nema kar kulek jî pir buha bûn dilê me hey dida siya min bikirin jî hîn em binêtin em dibê mê bikirin înşala bes buhayî û çandiniyê me jî bû idî kar nema zarokê me Ê min bi xwe her sê lawkê me ê mezin derketine çûne Kurdistanê bes nikarim te dîn bişînin dewleta li Kurdistanê ne ê di jî li vir in ji xwe re bi hevala re kar dikin û em li malê ê me jî xwarin û vexwarin û şiştin û ev. Te behs kir te got berê pezê me hebû kulek hebû lê ana tune ye. Çandinî heye û zîraetê dikin we bîr girtine negirtine? Na na me bîrê car negirtine. Zarokê me ji xwe re dişixulin ê ji derveyê ê li Kurdistanê ê nav hevala û ê me pîrek we rûniştîn û bavê zarokan ji xwe re rûniştîn îdara me dibî. E e. Wekî din min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Te behs kir te got demê berê de karê me hebû li hundirê gund de. Kar pir. We çi kar dikir, we çi kar nedikir? Bi xwe wê çaxê hêla me hebû bi Xwedê em ji xwe re çûn nav erdê xwe dişixulîn, me her kar dikir, me du erd dişixulîn, me pembo diçinî, me çikak dikir, me rikaş dikir, me bîstan datanî, me bexçe çêdikir, yanî çi karê hebû me giş bi xwe dikir. Bes ana hebkî em mezin jî bûne te'b tedî nema cismê me dihemilîne û karê karê me di bîra me de nemayê, bîra me xera bûye îmkaniyê me tune ye. Em çar pênc şeş mal in jî bi Xwedê îmkaniyê me tune em vê bîrê biselihînin û manê ev bû sê sal. A sê sal idî yê îsal du sal bi derbê di nedihat. Îsal hebkî îdareyê jî yanî ka hela em biner bê taliya mûsimê çî. Erê wan. Saet hate xweş be. Gelekî spas ji bo te em kêfxweş bûm naskirina te. Sax bê Xwedê ji we gişa razî bû selamê min li hemiya ku. Merhaba. Ser çavê me Rûstem. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Navê min Ehmed. Ser çavê me. Birayê Ehmed em dibînin got îro li vî gundî tu bi xwe ji vî gundî yê tu ne ji vî gundî emrê te çend sal e? Emrê min 30 sal e li vî gundî me. Min dixwend heta 2017 jî ez ne li vir bûm. Min dixwend ez ji derve bûm. Te çi dixwend? Hendesa mekanîk xelas kiriye. Hendesa mekanîk. Ha. 2017 ez hatim vir zewicîm, fetrakê li vir mam û çûm beled, çûm Hesekê. Ha. Te çima hendesa mekanîk wilo ixtiyar kir yanî? Bi Xwedê tumuhatên bêtir bû bes hesebî elemetê bû. Ha, elemetê me veya dixwestin, bi fadila min wilo ji min derket. Hendesa mekanîk jî baş e yanî. Walla baş bû. Tumuhatê me hendesa petrol bû. Ha bes nisîbê me bû. Dela mirov zan xêra çî belkî ev ji xêra tê girjî. Elhamdulillah. Min dixwest ku ez behsa vê bikim jî di ciwantiya te de, di xortaniya xwe de te çilo derbas kir li vî gundî? Xwedê xortaniya xwe li vir nemame. Em zarok bû te dîm çûm medresê û buxta eyamê beklorya wan me re xor dibe çûm Hesekê. El Hesekê mam ji Hesekê cam ejmir derket. El salke li Helebê mam ez vegeriyam te dî Heleb xera bû 2012 de bû. Ez vegeriyam çûm Tirkî salke şixulîm hevalê min ji min re lêxist got camia me dîsa vebûyî. Ha. Ez vegeriyam em çûn me Latqiyê ca secilan. Me ewraqê xwe raştê û çûm Latqiyê. Min çar sala jî Latqiyê qedand. Ha, 2017 ez xericîm. Û ana tu li Hesekê çi karî dikî? Ez mamoste me. Mamoste. Ha. Min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Yanî destpêkê berî tu bibi bekalorya. Ne te li gund dixwend dibistana wê gund heye tune ye? Na dibistana me gund tune bû. Anha çêbûyî piştî te dî sewrê heval hatin li vir çêkirin û li dibistana eyamê rejîmê li Me li tel gundê Tel Xezal dixwend. Tel Xezal. A. Ne zehmet bû ji we re çûn û hatin. Walla zehmet bû. Wê çaxê seyare jî. Seyare jî tune bû wê demê de. A. Seyare tune bûn. Te dî ana giş bi seyara derû te wê çaxê walla peyatî em diçûn û dihatin. A. Me me zehmetî gelkî dît. Heta em diçûn medresê û dihatin zehmetî hebû. Belê. A. Dixwazin ku nas bikin jî di hundirê vî gundî de jî em dizanin yanî ciwanê mîna te jî di hundirê gunda de jî ya zîraetê dikin yan xwedîkirina pezê. Heger karekî wan ê wekî dîtir jî tune be. Te behs kir te got ez mamoste me. Te zîraet kirî di hundirê gundê yan na alîkarî? Na min zîraet nekirî. Na min nekirî. Tu jê filitî. Ez jê filitî me. Bes min avdan kiriye ha fitra eno Tu gişî wilo top bik ser hevdu fitra salekê heyî me avdan kirî. Ez ji avdanê jî fehm dikim. Ew avdana te salekê kî di gayetekê de bû. Di gayetekê de bû. Berî zewacê bû ya piştî zewacê? Na piştî zewacê bû û berî zewacê jî hebû. Berî zewacê ez bi me bîr îcar dikirin ez diçûm wilo yanî rona ez diçûm. Bes salekê ez vegeriyam ez bê kar mam di 2019 de bû ez vegeriyam vir. Rabû erdê me li vî alî me edî pê werkiribû. Rabû birê min got na Xwedê ez nikarim av bidim û av nari ser û min bi a xwe kir. Min rê vekir û min ava xwe derbas kir wî alî gund û min erdê xwe av da di wê salê me avek da genim di fetra teqrîban mehekê de bû. A, min mûsima xwe gihand talî. Hûn jî erda îcar dikin yan li milkê? A, na, em îcar, birê min îcar dike û min teban îşê min ne jê yê. A, bi rixmê ewel car ez av didim, avdana min super bû. Teban li gor peyva şewaba ha. Ne ti ser xwe dibî. Na, na. Erê. Tu niha li gund çi dikê? Te behs kir te got mala min li Hesekê. Bi Xwedê her înî û sebit em tên ziyara. Te dî etleyê em tên ziyara gund. Ez û zarokê xwe tev din. Saeta te xweş be. Ser çavê min. Gelekî spas. Sağ be. Ser çavê min hate. Çirawkekî xweşêrî law xweşêrîno navê te çi ye? Ez. Navê min Beyar e. Navê te Beyar e. Beyar tu çi dikî Beyar? Tiştekî nakim. Tiştekî nake. Tu dirime dersê? Erê. Hê? Heq heta çentê me hebe zerre. Heta qelemê me hebe. Ana çentê te tune ye. Erê hîna bera bikir zerre. Yani te wesandiye. Erê. Bera defterekê bikir û qelemekê mihayakê. Hew. Û çentakê. Û hew. Walla xewnê te besît in. Min ê ji te re gotiba vêyar. Tu tu mişkela çê nakin e? Erê. Tu baqil e? Erê. Walla wilo li te nexuyanî can zan. Beyar tu li gund çi dike? Tu hevalê xwe dilîzin û nalîzin? Em dilîzin bes em li wir nûnê. Ku de rûdinê? Na pincar. Nav pincar? Erê. Û nav pincara dilîzin yan li vê de? Tu kî dilîzin? Em li vir û li wir û. Û hema li her derê. Erê hema li her derê. Hevalê te kî ne hevalê te? Hevalê me? Û Hemûdî û Salih. Eywa. Kêfa te ji kêr tê bêtir? Tu ji kê hez dike? Û Ehmed. Tu ji kê hez dike bêtir? Hemûdî ya Salih, Ehmed kîjan yek? Sança hevalê min kî ye? Xwedê xuyanî tu ji Hevalê min kî ye bes bes ez hez dikim. Ji kîjan ji kişan? Erê. Aferim ya û aferim ji te re. Wekî din tu çi dike? Wekî din? Ha. Ji me qala xwe bikî ya? Erê a ku. Qala xwe bik tu çi dike, tu çi nake, tu alî bavê xwe dike, tu alî bavê xwe nake. Ez alî bavê xwe dikim bes ez tiştekî nakim. Tu alî bavê xwe çilo dike? He? Ez? Ez ez hinek êm davêm ber wan ez Ber çi? Ber mirîşka? Ya ber ber kuleka? Ber têçka. Têçka? Kana vê bê? Ber têçka ber têçka. Kêfa te ji têçka tê? Çiqas? Gelek pênc hew pênc pênc ji deha ya pênc ji pênca. Dê xêr. Tiştek ji te lazim e? Tiştekî li min lazim e. Çi bêjî? Çenteyê çi ye? Çente û meheyê û qelem. Xwedê te bavê xwe het dikan. Wana tenê. Bêj ana ana bêj ji bo deng her bavê te. Bê çentakî. Çentakê. Û qelem. Qelem. Û mihayê. Mihayê. Qelem bi kurdî tu zanî çi ye? He. Çi ye? Şîr. Pênûs e. E. Qelem pênûs e. Erê. Tamam mihayê çi ye? Jêbir e. A dimehîne. A dimehîne we ya a deftera. Eywa a deftera. Saeta te xweş be. Bi xatirê te. E. Bi xatirê te. Bi xatirê te. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Xeleka me vê hefteyê li gundê Herşawî bû, ji xwe ew gundeke li başûrê navçeya Dirbêsiyê dikeve ji 35 kîlometre heta 40 kîlometrî. Gundekî xweş bi xwezaya xwe, bi merd bi xelkên di hundirê xwe de. Hinek zanyarî derbarê vî gundî, nêzîka 30 malî di hundirê vî gundî de jî hene ji di eşîreyan e. Eşîreya Seroxana, eşîreya Tata di hundirê vî gundî de hene. Derdora 2500 dolim erd di hundirê vî gundî de heye. Him aviyî jî him ediyê lê piraniya wê tê avdan di hundirê vî gundî. Em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina xelkê vî gundî, bi gera di nava hundirê vî gundî, bi dan û stendina bi wan re. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş li gel me derbas kir ji bona xeleka me yî vê hefteyê bi taybet. Lê hêviya me bin xelekeke nû, hefteyeke nû ji bernameya we, bernameya gundê me. Ta wê kêliyê jî bi xatirê we.